Iraqê azad kirin li hember hemû hêzên hov yên ku sîstema desthilatdar bi awayekî herî xurt xwe birêxistin kir û di berxwedaniya ku li hemberî van de şexsê wê de li hember desthilatdariya mêr bû mînakên azadiyê careke din mirovahî, jiyan, civak li ser vê axê zindî kirin. Hêvîdar im em demekî bi we tev hev re derbas bikin, bi coşa we û amadekariyên we. Eger têkoşîna azadiyê ya jinê nebûya, dê jin jiyana koledarî dewam bikira. Lê gerînên jin ên şehîd hene, hemû jî gelekî giranbuha bûn. Ez hemû rêhevalên jin ên şehîd ketine bi rêzdarî bi bîr tînim. Jiyana Sakîne mînak e. Azadbûna jinê têkoşîna Sakîneyê ye. المرأة التي أثبتت للعالم بأنها قادرة على أن تعتمد على نفسها بكل شيء. المرأة بجميع مسمياتها في وحدات في صفوف وحدات حماية المرأة. ألف تحية حب وإجلال لكن أيتها المقاتلات اللواتي أثبتن قوتكن وعزيمتكن في القتال. ووقفن.